روشن زمانی فهمکردنا روشن زمانی کوردی، ترکی، عربی، ئەڵمانی، ئینگلیزی داناسینا تێگەهان نۆمیناتیڤ کرده مرۆڤ دikare bêje kirdeyê yani em wisa bawayekî hêsan rave bikin kirdeyê akûzatîv biresera yekser yan jî rast a rast datîv biresera ne yekser ne rast a rast genetîv ravek xwedîtî milk yani karin bêjin îzafe jî ablatîv hinek rewşên di latînî de hene înstrumental jî di rûsî de hene rewşên zimanî çi ne eger em bidin nasîn wisa di hinek zimanan de teşe yan jî forma navdêr cînav her wiha carinan rengdêran jî li gorî peywir cihê wê di hevokê de dikare ev jî wek rewşa zimanî tê binavkirin rewşên zimanî têkiliyên rêzimanî di navbera peyvên hevokê de nîşan dide bê çi têkilî di navbera peyvên di wê hevokê de hene ango ew nîşan dide ku ew peyv kirde ye bireser e yan jî raveker e raveber e ravek em ê îro li ser van rewşên zimanî di kurdî tirkî erebî almanî û îngilîzî de rawestin rewşa nomînatîv kirde ango kesê bi karî radibe kesê tiştekî dike di hinek zimanan de rewşa nomînatîv ew rewşe ya ku navdêr tê de bi teşeya xwe ya xur derdikeve ango cat di îngilîzî de pisîk ango gava dibe kirde teşeya wê nagare the cat is sleeping mînakên rewşên nomînatîv îngilîzî the dog barks dog di rewşa nomînatîv de ye erebî el kelbu yenbahu el kelbu yenbahu el kelbu di rewşa nomînatîv de ye almanî der hund bellt der hund di rewşa nomînatîv de ye tirkî köpek havlıyor köpek di rewşa nomînatîv de ye kurdî kûçik direwe kûçik di rewşa nomînatîv de ye rewşên akûzatîv biresera rast ango kes an tiştê ku kar li ser tê kirin erebî mikarin bêjin mefûl bihî veya jî bêjin haleti nasib jî bi erebî mînak she throw di îngilîzî mînak she throw the ball di rewşeke akûzatîv de ye erebî remet el kura di rewşa akûzatîv de ye almanî sie warf den ball di rewşa akûzatîv de ye tirkî topu di rewşa akûzatîv de ye kurdî gog avêt gog di rewşa akûzatîv de ye rewşa datîv biresera nerast rast ew kes an tişte yê ku kirar li ser de diçe mînak îngilîzî he gave her a gift her di rewşa datîv de ye erebî a'taha hediye ha tedî di erebî de ew ya wek cînavkê tê nasîn ew di rewşa datîv de ye almanî gab ich ein Geschenk di rewşa datîv de ye tirkî ona hediye verdi ona di rewşa datîv de ye kurdî wî diyarî da wê her wiha carna jî tê gotin dayê lê ew ya mijareke din e da wê di rewşa datîv de ye rewşa genetîv ravek an jî îzafe xwedîtiya tiştekî an kesekî nîşan dide mînak îngilîzî the dog's bone dogs di rewşa datîv de ye erebî azmetu el kelbî di rewşa genetîv de ye almanî de knochen des hundes di rewşa genetîv de ye tirkî köpeğin kemiği di rewşa genetîv de ye kurdî hestiyê kûçikî di rewşa genetîv de ye bi kurtayî rewşên zimanî mirov dikare li vê tabloyê binire di nomînatîv de mesela wekû hûn dibînin wek mînak the dog di îngilîzî de nayê guhertin bi piranî di îngilîzî de nayên guhertin ji ber îngilîzî gelek rewşên xwe ê zimanî wenda kirine di almanî de der hund li vê derê der hundê gava nomînatîv be lê gava der hund
کوچک واتیا به کوچک دبه گنتیف دبه دز هوندز روش تێ گوهردن هەروەها شێوازە وێژی شکلێ تێشەیە وێژ تێ گوهردن di Kurdî di kûçik kûçikî wek hûn dibînin di Tirkî di köpek köpeyîn ango li gor cihê wê teşeya wê peyvê yan jî wê cînavkî tê guherdin berawerdîkirina rewşan di zimanan de hinek zimanan rewş wenda kirine hinek hene rewşin zêde di wan de hene îngilîzî bi piranî wenda kiriye navdêr naguherin lê cînav diguherin yani I û me tê guherdin lê wextê navdêr be ew bi xwe nayê guherdin dog dibîne cat dibîne dogs tê gotin wek mînak tenê esa xwe dîtiye lê tê zêde kirin lê wekî din tu guherdin tê diçe nav Kurdî Almanî Tirkî teşeya navdêrî jî tê guherdin yani wek me got kûçikî köpeyîn heta em bêjin hûndez di Almanî de fêmkirina rewşên zimanî alî mirovî dike guhêsantir rêzimanê û pêkhatina zimanê hîn bibe her wiha alî mirovî dike bizane çawa peyv li gorî cih peywira xwe û peywira xwe diguher